99 Bara erdhejê Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet dema ku erd bi hejîna xwe dihejiyêt û erd barê xwe dihavêjîte derê û mirov dibêjît ew ê xêr e. Di wê rojê de ew dê nûçeyên xwe bêjîtê. Çimkî Xwedanê te sirûş dayiyê de di ew rojê de dê mirov di komên cuda de bêne pêş ku kiryarên wan bi wan bêne nîşandan. Lewma her kesê hindî giraniya nixteyekê başiyê biket dê bibînît û her kesê hindî giraniya nixteyekê nebaşiyê biket dê bibînît.